پشتی داویا هفت هفتهان بریارا قداخه درکتنا کولانی اج بو کسین کو تمنیوان 65 و دسر ریه یکم جر درکتن کولانان و بهنا خبردان. دروجا دایکانده پیرکالین کو درکتن کولانو بر قراغین بهراستنبولی بیرو بوچنین خو جبوما رابر کرن. Çok iyi oldu. Havamız da güzel. Geleki baş bu ev biryara serbestiye ya jibome. Dünya jî gelekî xweş e îro. Em hêvî dikin di rojên pêş de jî destûrê bidin me û rojên şemiyê jî serbest bikin bo me. Ez roja dayikan jî pîroz dikim li her kesî. Olsun isteriz. Bu 46 gün sonra ilk kez çıkıyorum, inanılmaz. Piştî çûl şeş rojan, yekem care ku ez derdkevim derve, gelekî kêfxweşim. Çi pêwîst bê min ew kir? Hêvî dikim ev roj wê derbas bibin. Bila kes bê maske û lapik dernekeve û ji mesafeya metro nîvekê haydar be. Kalalım ve sosyal mesafeyi koy. Bugün benim için çok mutlu. Hem ağlamaklıyım hem gülmek. Ez îro gelekî kêfim. Di serî de roja dayikan pîroz dikim. Ji biryarên hatine ragirtin gelekî dilşadim. Hêvîdarim civak jî baldar be. Bila herkes hişê xwe bide serê xwe, darê li ber pêla duyan venekin. Bila herkes maske û lapikên xwe bikar bîne. Dalga getirtmez. Herkes akıllı olsun. Wezareta Navxweyî ji heştê Gulanê heta nîvê şeva dehê Gulanê derbarê derketina qedexeya kolanan de giştînameyek parve kiribû. Ji ber vê yekê kolanên İstanbulê heta saeta derketina pîrekalan yad nabeyna yazdehê sibehê û heta sisiyê piştî nîvro bêdengiyek hebû. Lê bi derketina pîrekalan kolan şên bûn. Öyle hasret kalmışız ki. Em hesreta derve bûn. Di dawî emrê xwe de me carek din ev bihar dît. Baş e. Ez siya darê vel malê me û derneketim. Ji vê re jî şikir. Çok zor bir. Sokağa çıkma kısıtlaması konulan tarihten. Em di bexçê xwe de dimeşin. Lê hürmetî biryara dikin. Zirarê nadin tu kesî û em naxwazin tu kes ji zirarê bide me. Lê biryar vê carê jî hedê xwe zêde û giran bûn. Vermeyelim onlardan da bize. Em gelekî kêfxweşin û biryarên ku hatine ragirtin jî di cîde dibînin. Em li dora mala xwe meşa xwe dikin. Di pêncemîn cara biryara qedexeya derketina kolanan de ne tenê yên ku temenê wan 65 û diser reye, ew kesên ku xwedî nexweşînên kronîk jî 4 satan derketin derve. Destûra ku hate dayîn bi şertê ku welatî ji navnîşana mala xwe dûr nekevin, maske bikar bînin û mesafeya metro nîvekê biparêzin hate dayîn. Azad Altun, Kurdistan 24, İstanbul.